ناآرامی سرانسری جهان و بربلاوون هفریکیان تیرهی که تخیب ولاتان در باز دکت و لاوازی دستالداری قانون در فد کمالین تونتره و کوچکدارین دولت اسلامی لچندین ولاتان دستالات خو برفرهتر بکن. راپورت زانینگه ها مریلاند امریکا او جلای وزارت دروی امریکا هاتی بلاف کرن دازانین سرجم هجمارا هیرشن تروریست بدریجاهی سال 2015 برایجا 13 صده کمتر از سال 2014 و هجمارا قربانیان به همان ریجا داکفتیه. More than 55% of all attacks took place in 5 countries. پترج 55% جوان هێرشان لە عێراق، ئەفغانستان، پاکستان، هند و نێجیریا هاتنە پێکانین و 74% ji sercem hejmara qurbaniyan xelkê Sûriya، عێراق، ئەفغانستان، پاکستان و نێجیریا بوون. کاربدەستên ئەمریکا پێشنیازا قایمکردنا چاودێریya dezgehên agahiyyan li ser şervanên biyanê li Iraqê Sûriye dikin ew ên hewlên vegeranê bo welatên Rojava didin bi taybet piştî herişên Bruxelles û Parîs û Malî û Nîjerya ku aşkirakirina nasnama wan pirsgirêkeka bi zehmet e. Ev hevrekiye çawayetiya naskirina wan zor e. Ewan ilham ji kirdarên dirindanê yê serjêkirinê wergirtine. Ji ber wê ew ne asan e gorê li wan bên girtin di navê welatên me de. Welatên yekgirtiyên Amerîka û hevalbendên wê li tevaya cîhanê rêbirî hevrikiyên mezin dibin derbarê serêderiyê digel vegerana şervanên biyanî ji Iraqê û Sûriye ku tevlî refên koçberên neqanûnî dibin û her wesa şiyanên zêdeyê tên bo bikarînana teknolojiya nî û peywendîkirinê ku bi sanahî xurtan bo aliya xwe ve radkeşin. ISIL remained the greatest terrorism threat globally. Daesh hêşta bi gefa here mezin li ser astê cîhanê tê dîtin. Herçende ew li sala borî li Iraq û Sûriya rastî şikestinan hatiye, lê hêşta devereka berfireh ya van welatan kontrol dike. Lêl dawiyeya sala 2015 çil ji sedê ji erdê Iraqê ji destê Daeshê hatiye rizgarkirin û ev rêje ber bi zêdebûnê ve diçe. Ev zêdebûne piştî rizgarkirina bajarê Ramadiya Iraqê dit û hêrişa nihaya berdewam bi ser bajarê Felluce. Hêzên Iraqê dibêjin ew pêşveçûnan li Felluce dikin lê astenga here mezin hebûna hejmareka mezina medeniyan di nav bajarî da. و li Bakurê Sûriye hêzên Sûriya Demokrat bi piştevaniya Amerîka berdewamin li ser pêşveçûnê berew bajarê Minbic ku rêya serekî di navbera Riqeya Sûriye û Tirkiye têda derbas dibit û heta niha pitir ji 20 gundan yê hatîne rizgar kirin. Siyaseta nêfnetewî digel berbelavbûna bandora komalên terorist bi arastekî yekgirtî dê tekirin bi zêdekirina astê hevkariyê bû nehêlana gefên komalên terorist. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.